Baş e, em niha behsa hûrguliyên di nava wê pakêtê bikin, dehemîn pakêta darazê ya ku AK Partî amade kiriye. Li gorî pakêta nû dê beşek ji girtiyên ku berî 31ê Tîrmeha 2023yan ketine girtîgehê de, her wiha girtiyên nexweş û girtiyên ku temenê xwe mezin in bêne azadkirin û tê pêşbînîkirin ku ev pakêt berî cejna qurbanê bikeve meriyetê yan jî têkeve warê cîbicîkirinê de. Em beşek ji xalên di nava wê pakêtê de, dehemîn pakêtê pêşanî we bidin ku em ê bizanibin ka çend girtî dikarin sûdê jê werbigirin û ew kêmasiyên ku hene çi ne ku bûye cihê nerazîbûna dem Partî bi taybetî. 19,800 girtî dê sûdê ji vê pakêtê werbigirin ji bo rewşên taybet. Rewşên taybet ku yek ji wan nexweşî ye. Gelek ji girtiyên nexweş di nava zindanê de heye. Di çarçoveya vê pakêtê de ew jî dê sûdê werbigirin ji vê pakêtê ku hejmara wan derdora 1500 bo 2000 girtiyên nexweş hene ku ev çend sal in daxwazî tê kirin ku ji zindanan bêne derxistin. Ew ê vê carê sûdmend bin ji vê pakêta ku AK Partî amade kiriye. Wekî din hin guhertinên din hene. Guhertinek ji bo kesên ku dikevin vê çarçoveyê te derfeta dabînkirina cezaya li malê dide wan, dikarin hukmê xwe li malê temam bikin û biqedînin. Her wiha xaleke din heye, ew jî xala 110 e ku rêbazên taybet e bi cezayê diyar dike. Kesên ku ji ber çalakiyên terorê hatine dadgehkirin li dervî çarçoveya guhertinê dihêle. Baş e, şert û mercên derbaskirina cezaya li malê ez dixwazim ser rawestim ka ew çi guhertin bi ser de hatiye. Ji bo derbaskirina cezaya li malê, ji bo jin û zarokan û kesên temen mezin guhertinên gelekî cuda çêbûne ku di nava vê pakêtê de cih digirin. Em behsa mehkûmên jin bikin û zarok yê ku temenê xwe ji 65 salan zêdetir e. Evên ku ji 65 salan temenê xwe zêdetir e bi taybetî jin dikarin sê salên mehkûmiyeta xwe li malê derbas bikin. Ev demberê salek bû, niha ji salekê dibe sê sal dikarin dema ku ya zindanîkirinê ji we re hatiye destnîşankirin li malê derbas bikin. Kesên ku bi tementir in, yanî temenê xwe ji 70 salî û bi jor de ye, ew dikarin çar sal û yên ku temenê xwe ji 75 salan zêdetir e dikarin pênc salan û yê ku temenê xwe ji 80 salî zêdetir e ew dikare şeş salên cezaya xwe li malê derbas bike. Kesên ku ji ber nexweşiyê nikarin jiyana xwe bi tenê derbas bikin, di girtîgehê de nikarin bi tenê bimînin, dikarin bi biryara pizîşka dadê cezayên xwe li malê temam bikin. Ev jî yek ji wan xalên ku di nava pakêtê de cih digire û yek ji wan serrastkirinan e. Kesên ku ji ber tawanên cezayê bi taybetî cezaya giran ya heta hetayî ya girtîgehê û derbeyê hatine mehkûmkirin, ew nikarin ji vê guhertinê sûdê we bibînin. Baş e. Hinek cezayên din hene ku hatine zêdekirin. Ew cezayên ku hatine zêdekirin çi ceza ne? Niha me behs bikin. Cezayên ku hatine zêdekirin yek ji wan taybet e bi gulebarankirin, yên ku guleyan berdidin. Ew jî pênc sal e, yanî cezayê wan dibe pênc sal zêdetir dibe. Her wiha bikaranîna demançeyan, demançeyên dengî hene, guleyê xwe tune ne lê tirsa xwe heye ji ber ku dengê xwe gelekî zêde ye, ev jî dikeve çerçoveya vê tawanê de. Her wiha cezayeke din heye ya bikaranîna çekan Li nava malê, li nava xelkê di çalakiyên cuda de weke dawet e, nîşan e, oxirkirina leşkeran e, ew jî hatiye zêdekirin li gel cezayên ku ji bo kesên ku ewlekariya ya trafîkê dixin metirsiyê de ew jî hatiye zêdekirin. Sînorê yê herî kêm yê cezaya girtîgehê ya ku Ew kesên ku bandorê yan jî di bin bandora elkuhulê de yan jî madeyên hişber otomobîlan dajon dê hukm li wan bê sepandin. Ji sê mehan zêde bûye gehiştiye şeş mehan. Wate ev jî yek ji wan hukmên ku di nava vê pakêtê de hatiye zêdekirin. Sînorê jêrîn yê cezaya bingehîn ya tawanê yanî tawana birîndarkirina bi zanebûn eger li hemberî jinan bê kirin, Ew jî tê bilindkirin. Ev hukm jî hatiye bilindkirin. Ev hinek korguliyên ku di nava vê pakêtê de hatine amadekirin bi amara mijara eşkere.